Careke dî rêz û silav bînerên ezîz û delal wekî me ji we re got xeleka me li ser gundê Girkê Legê ye em hewl didin ku em karibin hêdî hêdî behsa dîroka wê ne, çanda wê ne, irf û adat û teqalîdê wê ne, werzîşa wê ne, tevgera rewşenbîrî bi taybet niha li civata min jî dîroknas û lîkolêner mamosta Biradostî Mîtaniye. Em ê behsa tevgera rewşenbîrî bikin bi rastî jî yanî mînak em bêjin di çi astê de derbas dibe di çi astê de bû berê demê berê de yanî em jar jî hinekî gelekî ji me re girîng e ku em behsa asta rewşenbîriyê bikin di gundê Girkêlegê de mînak em bêjin îro gundê Girkêlegê bû bajarekî baş mezin di herêmê de û yanî ew jî taybetmendîkî wê cuda heye bi rastî ew jî tevgera rewşenbîrî em li ser bişopînin û şîrove bikin. Mamosta tu bi xêr hatî bernama me û bernama me jî wekî ku te hinekî te dişopênê û tu lîkolîn dikê û tu li ser ew dikê. Bi rastî xeleka me ya vê heftiyê li ser gundê Girkê Legê. Gundê Girkê Legê jî gundekî kevnar e di herêmê de. Me dixwest Vê niha di vê mijara me de em behsa tevgera rewşenbîrî di Girkê Legê de bikin. Tu weke dîroknasekî tê çi me re behsa tevgera rewşenbîrî bikî di Girkê Legê de? Serçava hatî mamosta Şalan bi te ve bi ajansa ve deng ve bi kamîrevanê me mamosta Awaz ve ez gelek kêfxweş im ku em bes çav we dikim rastî ji ber xebata we balkêş e nexasim xeleka gundê min û Kêfxweşiya meziniya me ye ku dîroknasekî weke te li bernama me dişopînî û guhdar dikî mamosta. Bernameca gelek qeda rastî dîrok e jî civak e jî. Pirsa te hişt go rastî dilê min vekê kêfa min bênê bîranînê min bênê bîra min di rewşa rewşenbîrî de li herêma Girkêlegê. Yanî te ciwaniya me jî anî bîra me vê pirsa dema ku em ciwan tevgera rewşenbîrî hebû Lê ne ne bi xwertî bû, ne bi zafî bû. Bêhtir di destê tevgera me ya siyasî de bû. Ji xwe ez weke biradostê Mîtanî tevgera me ya siyasî dikarê bijî piraniya partiya heke ne hemû jî piraniya partiya xebateke rewşenbîrî heba ez bi nav de bûm. Ez kesekî rewşenbîrîkî bi ser xwe serbixwe ez di nava de min xebat dikir. Şevbîrkê xwe li dar dixistin, çalekîna xwe li dar dixistin, semînarê xwe li dar dixistin, dibakirine min jî û ez çûm min dida jî, min dida jî. Niha gelek partiyên me di cihê siyanetê de ne, min jî xizmet ji wan re kiriye, ez bi xizmetê şanaz im. Lê di rewşa rejîmê de bû, rewşa rejîmê rewşeka taybet bû, rewşeka cida bû, nexweş bû, hemû tirs bû. Hemû tirs bû. Dema ku me çalakî li dar xistibana, me semînarek, şevbirêkek me li dar xistibana, bi dizî bû. Bi dizî bû. Me nedişt ku heta ji me hatiba sîxurek jî nav me de bana, me şebekê xwe dernedixistin. Ji ber ku rejîmê pê bihistibana lê mixabin carna jî û gelek cara jî sîxur nav me de bûn me nizanîbûn. Sîxur nav me de em em gelê me dikirin, yê me jî dikirin, yê partiyê me jî dikirin, yê çi kesê welatparêz ba û roşenbîrî be li herêma Girkilekê û xebatek kiribana piraniya we hêzên lêpirsînê yê hawalgiriyê yê muxaberata yanî dirêkira peywana azî ji ware çêdikir dibirine cem xwe heta nîvê şevê dirine lêpirsînê vediguhazin dibirine Hesekê ji alîkî dî ve gelek gelek ji roşenbîra ji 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 erkedariyê berda hema ez yek jê weka bira dostê Mîtanî ez mamoste bûm dibistana de rejîmê belê a ez mamostek bûm û ji xwe zanîngeh jî min rê û peymangeh jî min rê û piştî xizmeta 20 sala sih salî belkî bêhtir di perwerdeyê de rejîmê ser xatê zimanê Kurdî roşenbîriya Kurdî berdame. Yani hingî ez jî dibin ne ez tenê dibirim roşenbîrê me hemû çik dibirin hingî astengî dîtin ku nikarine camêrê weke min roşenbîriyê de ji ber rastî girkê legê taybetmendî ka wê heye girêdaye bi doza xwe bi roşenbîriya xwe ve gelek hevalê min tê de hene welatparêzê mixabin ha gelek wê derketin ji derve jî cihê gamgîniyê ji kîsî me çûne rastî rejîmê li me gelekî dijdan. Wilo gelek roşenbîra kir. Di dema serhildana Qamişlo de hestê netewî geştir bûn. Î de em karin bêjin veguhastinek keta piştî keta hestê netewî de. Ji aliyê wê ji sedemê wê ve jî û ji sedemê ku Başûrê Kurdistanê jî rizgar bû ber azadiyê çû. Bandor li me kir. Û ji sedemê teknîka elektroniya ku pêşketî jî Ew jî pêş ket enternet û kompîûter ew jî derketin hestê netewî geş bûn. Î de dagirkeran nema karîbû kurdiyetê bifetisênê. Lewra vê je ez karim bêjim 2050 wana de jî bayê azadiyê li Kurda xist. Heta rewşa roşenbîrî jî geş bû. Pir bû zehf bû gelek gelek pêş ket. Di wê rewşê de îda ne hema partiya tenê serweriya xebata roşenbîrî kir. Îda komalê serbixwe jî çêbûn. Komalê roşenbîrî nivîskara serbixwe jî çêbûn. Çêbûn. Hinek jî partiya çêkirin û hinek jî kesê serbixwe jî çêkirin. Ez weka yek ji Girgilegiya roşenbîrek nivîskara Girgilegiya Min û hevalna xwe me dîdargeha Girkêlegê 2006 ava kir. Dîdargeheka serkeftî bû rastî di Girkêlegê de. Ew dîdargeh xebat li dar dixin her heyv dîsê xebat û çalakî û bîranî li dar dixin semînar li dar xistin û ji xwe di nav me de endamê partiya jî hebûn kesê serxwe jî hebûn. Û ji xeynî dîdargeha Girkêlegê ya bi zava ciwanê Girkêlegê jî hebû. Ciwanê me jî ji xwe re bi zavek çêkiribûn. Ewa jî çalakî li dar xistin. Ev hemû piştî serhildana Qamişlo. Serhildana Qamişlo 2004 ya ev bayê wê nama got fereh bû 2006 hefte ev komela grûpa Girkêlegê avû kêma koma Mihemed Şêxo ava bû Yekîtiya Nivîskara ava bû li herêma Girkêlegê. Yanî di wê de dem ez karim bêjim îde weke nîşana şana xelayê roşenbîrî şanên roşenbîrî herêma Girkêlegê çêbû û vêca wa şana têkilî bi hevdû re jî dikir wa komka Salon ava salonî roşenbîrî gotina wa yekîtî roşenbîrî sazî roşenbîrî bi ji wajî têkilî bi hevdû re dikirin. Li herêma girkê lêgê jî pişta hevdû digirtin, şevbirkê hevdû, çalakî hevdû alîkarî pev re dikirin. Yani ez bêjim carna ji 2003 de û vir de ku hal xurtir bû bêhtir wa Şixwa kolîn kir wa ava kirin wa ez karim bêjim 2005 û vir de. Piştî ya te gotî du sala û vir de geş bû fereh bû. Mehracana helbesta Kurdî me li dar xistin, me hemû li dar xistin. Nakokîn carna çê dibûn di neqaba tevgera siyasî lê ne bi qasî ecêba me ya îro bû mixabin. Hingî ew nakokî me derbas dikirin. Yanî bandora gelek xirab li me nedikir, me roşenbîriya xwe pêş dixist. Ew çalakî ew ew komala man berdewam heta şoreşa Rojava hat. Heta şoreşa Rojava hat 2011 û 2012 rengê wa wê roşenbîrî hate guhartin. Rengê roşenbîrî hate guhartin. Di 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 saziyê me serek çêbûn yê yê siyasî ya Meclisa Gelê Rojava çêbû û ya ana kesê Meclisa Niştimaniya Encûmena Niştimaniya Kurdî çêbû. Ev ê jî hinekî bandor li civakê xist. Civak jî kir di alî em karin bêjin roşenbîrê me jî bûne di alî saziyê me jî bûne di alî lê ew sazî mane nav xebatê de xebat kirin çanda Kurdî pêşxistin nivîsana Kurdî pêşxistin li herêma Girkêlegê î de nivîskarê me karîbûn berhema çap bikin Pirtûka çap bikin, îdekarî bûn strana hunera koma wa azadî jî hat, stemkarî ji ser me rabû, rewş gelek xweş bû. Ew ew rewşa roşinbîriya Girkêlegê heta radeyeka xweşik pêş ket. Yanî got ne li gor dilê me jî bê, kêmayî hebin jî dîsa mixabin dîsa weke bênka me got dîsa nakokiyê siyasî partîperestî di nava me de hene mixabin lê em karin bi azadî xebata xwe bikin. Niha niha îro li Girkêlegê Sazîn hene. Sazîn hen endamê wa ê roşenbîre ha. Sazîn endamê wa girgele weka nivîskarê Kurdistana Sûrî endamê girkêlegê hene lê nivîsgehayê bi xwe nîne. Yekîtiya nivîskarê Kurdê Sûrî endamê hene lê bi xwe nivîsgehayê ne nîne. Yekîtiya Roşenbîrî Herêma Cizîrê ya bi rastî çalak Ne ji ber ku şima ez endamê hîn hema çalaka. Ew 2014 hava li Girkêlegê ava nivîsgeha wê jî heye. Nivîsgeha wê jî heye û endamê wê jî hene û çalakî wê jî pir in. Çalakî jî pir in yani heyvê çalakî kê du wasiya Girkêlegê li dar tezxînî vêca piştgiriya pakrewana, piştgiriya YPGê, piştgiriya şoreşê, sersaxiya, merasîma, çalakiyê semînara bêhtir çalaka û di bernamca xwe de jî yani ev jî hemû ji encamê çi ji encama azadiya ku di girkêlekê de çêbûyî ew yekîtiya nivîskar ew yekîtiya roşenbîrên herêma Zîrê heyvê carekê di duwa çalakiyê xwe li dar dixê. Niha belkî nam behsa rewşa girkêlekê dikin belkî ew evîna çandê Ne xwertibê wek beriya par û pêrar û betra pêrar. Niha sistbûne ketiye tê de nav roşenbîriya de, nav nivîskara de niha ketiye tê de. Heta bi wê bi wê hestê gerimbûnê, bi xweşbûnê wa çalakiyê çalak ne bi qasî hingî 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 zehf in. Hingî zehftir bû milet xwe li dorê dida hevdû, roşenbîriya xwe li hevdû kom dikir. Niha serdem in hena koçberiyê bandor lê kiriye, aliyê aborî bandor lê kiriye, şerê taybet bandor lê kiriye. Neyekîtiya me ya Kurdî bandor lê kiriye. Reşkirina ragihandina dijmin ji civaka me rojna bandor lê kiriye. Lê wilo jî hê. Endamê Yekîtiya Nivîskarê Kurd Girgêrêgê hene, yê Nivîskarê Kurdistan Sûrî Girgêrêgê hene û hê saziya hê Yekîtiya Rojnameyê Herêma zî nivîsgeha wê heye û hê di çalakiyê xwe de berdewam e. Nebûye zehfiya berê me lê berdewam e. Yanî Girgêrêgê weke herêmeke me ya bajarekî me ji Rojava rastî di cihê nirxgirtinê de ye. Bi taybet me behsa aliyê rewşenbîrî kir, di aliyê rewşenbîrî de. Hûn weke rewşenbîra we çi ji vî nifşî nû re hûn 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 dixwazin tiştekî wilo pêşkêş bikin. Hûn weke rewşenbîrên kevnê wilo temen yanî hûn ji şê nû re hûn gelo hûn hûn carna semînera hûn çê dikin hûn dibêjin meselen em ji van nifşê nû re yanî çi xortên zanîngeha bê çi hê jî yanî ciwanên piçûk bin ji ware behsa dîrokê bikin û behsa rewşenbîriyê bikin behsa ji ware behsa girkêlegê bikin yani mînak em behsa ciwanên girkêlegê bikin û ji ware bêjin girkêlegê Avakirina girkêlegê, taybetmendiya girkêlegê, yanî di milê rewşenbîrî de, di milê yanî we tiştekî ji bo we rewşenbîr e, we tiştek ji bo ciwan e, we ji bo nifşê nû re we tiştek hûn semîner e, hûn pêş dixin, hûn carekê ji we re dibêjin em ê tiştekî ji we re bikin, rûnin, tiştek ji we re ew bibe em karibin ji we re pêşkêş bibin. Belê. Ji xwe erkekî rewşenbîr e Li gor ku di xizmeta doza netewî de ya ê ya civakê de hejî yek ji wayê ku ciwana jî pêş bêxin. Ev pirsa te gelek giring e. Ji wa tê xwestin gereke gereke ciwana re jî gereke ciwana pêş bêxin. Gereke ciwana fêrî zimên bikin. Gereke ciwana fêrî dîroka wa bikin. Yanî roşenbîr na beşek ji roşenbîra ne geleka divê de bi ser ketina. Û yê ku bi ser ketî jî rewşenbîrên hindik in. Xwe westandina bi ciwana re. Li Girkêlegê me rewşenbîra karîbû lê lê yê ku karîbûn ser teliya bûn. Ew jî bi westandineka zêde, bi xebatekê, bi dilsozîkekê karîbûn ku xizmetê ji ciwana re jî bikin. Ji xwe me got Bi hezara ciwan hatin perwerdekirin ser zimanê kurdî û ji alîkî dî ve jî semînarê dîrokê ew ciwan kom dibûn ji wan re hatin dayîn û ez xaleka dî bêjim aliyê sazûmanî aliyê muesesatî yanî beşek me roşenbîra karî bû heta bandorê li ciwanê girkê lêgê bikê ew ciwan jî ber bi xebatê herin. Berkirinê herin. Ewa jî sazîke xwe ava kir. Yani sazîke niha got tê bîra min rastî şîranî tê bîra min. Bi zava ciwanê girkê lekê. Û ez bi xwe di nava de alîkar bûm, min xizmeta wa jî dikirin, min ji wa re jî semînar didan. Weke bira dostê min tayê dibakirine min, min çû semînar ji wa re jî didan. Ew ew jî ji bandor û rola rewşenbîra bû ya herêma girkê lekê karîbûn ku ciwana pêş bêxin. Heta îro Ev ev armanc berdewam e, ev xebat berdewam e lê ne bi xwertî weke berê bê bêjin. Û sûncê rewşenbîra jî tê heye û sûncê herêmî sûncê milat jî tê de heye. Ev xebata şêrîna ku ciwana pêş têxê ne weke berê xwert e û encamê fêkiyê ne fêkiyê weke beriya pênc salan, şeş salan, heft salan e. Zehmtir e berê rast. Ez gelekî spasiya dikim mamosta. Li ser ve agahiyê te ku te dayî me gota te ya dawî jî tiştekî bixwazî bêjî ez gelekî spasiya dikim careke din. Ez spasiya we dikim û spasiya ajansa vedeng dikim û bernama gundê min û rastî weke em gotiye ji weke nivîskarekî dîroknasekî ez wê dişopênim ez wê dişopênim û ez nirxê wê jî nas dikim. Ez hêviya serkeftinê ji we re jî dikim ji bernama we re dikim û ez hêviya azadiyê û azadiya ji halo xweştir jî dikim ji Girkêlekê û herêma Girkêlekê û hemû herêmê me yê Rojava her çar parçeyê Kurdistanê û ez hêvî me ku fişar û zextê dagirkeran li ser welatê me rabin û miletê me welatê me tev azad bê yek ji wa jî Girkêlekê. Ez gelekî spasiya te dikim. We jî weka pêşkêşvanekî vê bernameyê bi rastî daxwaza min jî ew hewa heye ku dîroknas, lîkolîner, nivîskar, helbestvan, hunermend çi kesî ku karibê xwedî li vê bernameyê derkevê derkevê ji ber ku em jî dîrok û çanda xwe dişopînin em jî irf û adet û teqalîdê xwe pêşberî kesên biyanî dikin kesên Nifşê nû dikin bi rastî mamosta Brados jî ew jî gelek spas gelek cara me re bi xwe jî alîkar e yanî bi rastî û em careke dî dengê xwe digihîne wan kesî ku niha me behsa wan kir ku destekê bidin vî bernamî û xwedî bi xwe jî li dîroka xwe derkevin yanî çi bi pirtûk bê çi bi helbestê bê çi bi nivîsê bê em jî dixwazin hûn jî xwedî lê derkevin. Gelekî spas saet gelekî xweş mamosta. Wey ser çava spas be û saeta we jî xweş bê û serkeftin bo we. Sax be gelekî spas. Xelkê gundî.